niha li Tirkiye pêvajoyekî tên nîqaşkirin hêj pêvajoyek nehatiye destpêkirin. Hetanî niha du cara ji aliyê heyeta Dem Partî ve çûyîna İmralı çêbû û bi rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan re hevdîtinek siyasî pêk hat. Li gel vîya Dewlet Bahçelî hin daxuyanî da û got em dixwazin ev mijar bi rêya siyasetê were çareserkirin. Lê siyaseta devletê, siyaseta Tayyip Erdoğan ya AKP, hikûmeta AKP heta niha hiç nehatiye guhertin. Di pratikê de jî nehatiye guhertin, di gotin de jî nehatiye guhertin. Êriş berdewam dikin di jî Rojava, dîsa li Bakurê Kurdistanê bi sedan bi hezaran însan têne girtin. Siyaseta Kayyum jî berdewam dike û ev jî dibe sedem ku raya giştî civak xelkê Kurd bi taybet bêje ev pêvajoya ku dixwazin bidin destpêkirin ne pêvajoya çareseriyê ev dibe ku leyîstokek be ji ber vê yekê fikarê xwe tînin ziman yanê li aliyekî çareserî li aliyekî jî qayyum li aliyekî çareserî li aliyekî şer li aliyekî çareserî li aliyekî êriş eva nabe. Niha hikûmeta AKP hatiye qonaxekî wisa ku ne tenê şaredariyê Kurd her wiha li dijî şaredariyê CHP jî dest bi êrişa kiriye. Ew nûçeyek ku hêja ve bahsê kir bajara herî mezinê Tirkiye Stenbol bi serokê vê şaredariyê jî Ekrem İmamoğlu'ye û CHP'ye endamê CHP'ye lê Kurdan jî dengdanî yani di vê mijarê de fikrên û gotinên AKP û MHP jî cuda ne. Rast her du wek ittifaqê Cumhur têne binavkirin lê gotinên wan jî cuda ne. Bo nimûne MHP zêdetir dibêje lazim e çareserî çêk bibe yani tiştek were kirin. AKP hiç tiştekî nabêje. Tayyip Erdoğan hiç tiştekî nabêje. Ewa dibin Tirkiye bê teror. Teror çi ye? Teror ji bo tekoşîna Kurdan dibin teror. Lê ji hetanî niha ji bo naskirina mafê Kurdan tiştek negotine. Dibêje pêşî bira teror biqede piştira em meselê din biaxivin. Yani pêşî çekdayîn piştira meselê din. Aliyê Kurd jî dibêje çek sedemê rakirina çeka hene hin tişt bûnin sedem ku Kurd neçar mane çeka rakin. Eger ew sedem ji holê ra nebin ew sedem jî naskirina Kurda û mafê wan e wê demê mijarê çeka axaftina mijarê çeka nabe. Ew wisa nameçe li aliyê Tirkiye tenê wisa dibêje. Hinek jî dibêjin lazim e ku gav werin avêtin dewlet jî gav bibêje, aliyê Kurd jî gav bibêje. Werxuya ye ku aliyê Kurd bi daxuyaniya Birêz Abdullah Öcalan jî derket û rayedarên kecekê jî Dem Partî jî ewa gotin em ji bo çareseriyek amade ne. Aliyê Kurd helwesta xwe nîşan da lê dewlet nava xwe da niha di nîqaşekê de ye û qasî ku min fehm kir hê jî biryara xwe nedane. Li aliyekî ew siyaseta wana berê a şer nikare bimeşe ji ber şert û mercê li rojhilata navîn guherîne siyaseta Tirkiye a şer xitimiye li hemberî Kurda bi ser neketine ew nikare bimeşe lê li aliyê din jî naxwazin çareseriyek jî pêk bînin xitimandinek heye. Ne ya berê dimeşe ne jî dikarin ya nû pêk bînin ji ber vê sedemê qasî ku tê fehm kirin di rojê pêşta dewlet ew ê gavê xwe siyaseta xwe eşkere bike lê werxuya ye ku Tayyip Erdoğan li benda Trump e ka Trump ew ê Sûriye vekşe ve nekşe